Geştên di navbera Amed û Hewlêrê de ev çend rojin ku didome. Li gorî agahiyan hikûmeta Tirkiyeyê niha jî li ser kar dike ku geştên di navbera Rûha û Hewlêrê de jî bide destpêkirin. Karsazên Bakur ji van geştan kêfxweşan. Lê dibêjin vîzeya ku Tirkiye ji bo Başûrê Kurdistanê û Iraqê dixwaze li pêşiya bazirganiya wan astengiyeke mezin e. Berê salane 400,000 kes ji Başûr û Iraqê de hatin Bakur û Tirkiyeyê. Lê piştî danîna vîzeyê karsaz dibêjin ev hejmar dê dakeve 100,000. Bi rastî ev vîze problemekî mezin e. Çima kesê Kurdistanê ji bo nexweşînê tê li vir, ji bo tetilê tê li vir, ji bo danîn û sandinê tê li vir. Yani berê wî alî vê da bû rihet dihat diçû. Pazara ticareta Türkiye kêm bibe. Ji xwe şer û pevçûn çêbiye kêm biye, vî vîze jî daha zêdetir kêm bike. Li gorî karsazan ger Tirkiye vîzeyê demildest raneke, wê çaxê dê bazirganên Başûr û Iraqê îcar dişûna Tirkiyeyê de welatên din tercih bikin. Û ev jî dê zirareke mezin bide aboriya Tirkiyeyê. Hem uçak seferleri başlattı ve akabinde vize uygulaması. Bu tabii olabilir bir şey değil gerçekten. Danîna vîzeyê de bandoreke pir nêyînî li ser geştên di navbera Hewlêr û Amedê de bike. Tirkiye bi hinceta ewlehiyê vê vîzeyê datîne. Li ev yek dê zirareke mezin bide geşedanên aboriye di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê de. Ger vîze nê rakirin, karsazên Herêma Kurdistanê û Iraqê dêl şûna Tirkiye biçûn Urdun, İran û welatên dinên Ereban. Em niha pêre mijûlin ku şandeyek ji karsazan em biçin birayadarên hikûmetê re biaxivin û daxwaza rakirina vîzeyê bikin. Ez bawerim hikûmet jî di demeke nêz de wê vîzeyan rake. Zaten kontrollü yerler. Di navbera Tirkiye û Iraqê de heta beriya êrişên Daişê û şerê li Bakur jî salane 12 milyar dolar henarde dihate kirin û ji vê 8 milyar dolar bazirganiya bi Başûrê Kurdistanê re bû. Ger vîzeya ku Tirkiyeyê daniye ranebe, aborî û bazirganiya di navbera Tirkiye û Başûr de jî dê darbeyeke mezin bixwe. Maşallah dekak. Rûda û Amed.